داعشê ji Şeddadê hate derxistin. Kameraya dengê Amerîka derbasî bajarê Şeddadê bû. Şopa şerekî pir giran li bajêr hebû. Navendên Daişê di encama derbeyên balafirên koalîsyona navnetewî de hatibûn rûxandin. Şeddadê ji bo Daişê pir giringiya wê hebû. Ji ber got bi dehên bîrên petrolê û gazê li herêma Şeddadê hebûn û ew bibûn çavkaniya aboriya terora Daişê. 2400 كيلومتر مربع تم 1400 kilometrên çarkoşe hatin rêzgarkirin. Em niha li nava bajêrin. Şeddadê li ser rêya navbera Reqa û Musilê ye. Niha ev rê hate birîn. Niştecihên herêma Şeddadê ji êlên Ereban e û bi taybet ji êlên Cibûr û Beggara ye. Di encama hevkariya Qesedê û êlên Ereban li wê herêmê terora Daişê dawî lê hat. وجهاء ومخاتير الجبور والبقارة والعقيداتين. Ev demek bû gotêkilî di navbera şervanan de û şêxên eşîra Cibûr, Begara û Egêdata de hebû. Got Daişê û teror di civakê de cih negre. Bi saya şervana û eşîran Şeddadê hate rêzgarkirin. Nivîsên Daişê li kolanê bajêr pir diyar bûn. Tê de kultura terorê diyar dikir. û ev awayekî Daişê bû ji bo terorkirina civakê. Li vê derê hatiye nivîsandin got her kesê nedibin desthilatdariya xwedan deve ew kes gawir e. Daişê li ser vê bingeha şerعî ya ola xwe her kes kir gawir û ji bo wê jî her kes dikuşt. Daişê gezeba me reş kir. Xelkê me kuştin. Serê mirov û pismamê min jê kirin. Daişê li Şeddadê pir xelk kuştin. Bazara firotina jinên Kurdên Êzîdî li qada bajarê Şeddadê dihate kirin. Jinên Kurdên Êzîdî û Asûriyên Revandî di zindanên Daişê de girtî bûn. Wedî şervanekî yekîniyê parastina gele Asûriye ji Asûriyên herêma Tiltemirê ye. أهلي كانوا مأسورين هون بهالمنطقة تمام Mirovê min li vir girtî bûn. Armanca min ew bû ku tola wa hildim. Ez bi coşim niha. Şeddadê hate rêzgarkirin. Şeddadê dihat naskirin paytexta wîlayetê Berekê bû ji bo Daişê pir mîrên navdar yên Daişê li vê derê bi cî dibûn. Mînak ji wan Ebu Usama el-Iraqî yê derbeyekê balafirê di berî niha li vê derê hat kuştin. Her wiha li Şeddadê bazara jinên Kurdin Êzîdî yê got hatibûn revandin ser destê Daişê li Şeddadê dihatin belavkirin li ser cekdarên Daişê û dihatin firotin. Her wiha ew dîlên Asûriyên Tiltemirê jî û gundewarê wê yê got hatin revandin li vê derê dihatin bicîkirin. Zana Umer dengê Amerîka Şeddadê